Bi navê Xwedayê mezin ê dilovan, dost û hevalên bi rûmet, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû ji van xelekê ku em diweşênin di meha Remezana pîroz de. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala li mêjê we, rojiyê we, taeta we qebûl bike înşeallah. Em berdewam in di wan kelemên ku dikevine pîşiya zewacê de. Kelema ku îro jî ez tênime ziman, ez nav lê dikim kelemekî nefsî. Û dibê ku ew kesên ku pisporê nefsî ne, textorê nefsî ne, ew bêhtir karibin navekî li vê kelemê bikin. Ew kelem jî ew e ku gelek gênc dibêjin, Em qebûl nakin ku em bi wî rengê ku kevin em zewac bikin. Em qebûl nakin em li ser wê şopa ku bavê min û diya min zewac kirin ya ku bav kalkê min û pîrka min zewac kirin. Ez hez dikim ku berî ku ez bizewicim ez evîndariyê bikim. Ew evîndarî ew e ku gelek gênc, keç û xort pê meşgûl in, ji xwe re xeyal jî dike û dibê ku li ser destê xwe jî yan li ser laşê xwe tatoyek de resiman dibe, dilekî mezin, rimek tê de hatibê çandin, dilê wî birîndar kiriye, çend nuqtê xwînê jî, çend dilopê xwînê jî jê derdikevin, bi şev kesera bistênê. Li stranê hunermend Seîd Yûsif û Faris Bavê Fîras guhdar bike. Her roj li ber deriyê mala wê keçê de herê werê belkî go wê bibînê. We go çawa ê şairê ereba digot, digo Emurru ala diyarî diyarî Leyla wema hubbu diyarî şexefne qelbî welakin hubbu men sekene diyara. Ez li ber mala wa diçim û têm û ez li derdora xêniyê wa û dîwarê mala wa diçim û têm û maç jî dikim. Ne ku ji ber ku aşiqê wan dîwara me û wan kevir û bloka bû kelpîça me, lê ez aşiqê wê keça ku di hindir wê wan kelpîça û wan bloka de jiyan dike. Gelek xort wê dibêjin. Ya jî gelek xort dibêjin dê xwesika ez kûçikê mala bavê te mabim. Eger tu liqayî bavekî bû, de'wa mehreke giran li te kir û de'wa heqê muherrib jî li te kir û dê jî derket de'wa heqê şîrê xwe li kir, tê baş koçkaniyê bibînî. Meqsed, Gelek gênc divê berî ku ez zewac bikim, divê ez di vê jiyanê de bikim. Evîndarî bêhtirîn gotin e li ser zimanê gênca, çi keç bin çi xort bin. Û dibe ku gelek ji wan jî meşgûl bin bi evîndariyê. Û gelek ji wan jî dibe ku di dilê wan de hestek hebe, ew hestê xwe jî diveşêrin ji derdora xwe. Û eger te jê pirsyar kir çi bela te ye, çi halê te ye heta gotibe xwezka ku ez kûçikê mala bavê te ba, wê be ne di destê min de ye. Zêdeyî taqeta min e. Ez jê hez dikim. Dixwaze ji me re bide diyarkirin ku ew tişteke Ne destî wî de ye, xaricê îrada wî ye. Û em di bernama xwe de û yan jî di civaka xwe de wextê ku em bixwazin em di ronahiya Qur'ana pîroz de bimeşin û di ronahiya hedîthên û sunneta pêxember silavê Xwedê li ser bimeşin, suala herî giring di vir de ev e, Gelo ew hest ew ê ku bi gênca re çêdibê Ew ê ku dikevê dilê keçekê de bo xortekî yan di dilê xortekî de bo keçekî gelo helal e yan heram e? Û rastî dixwazin bersiva wê ne bersivekî zehmet e û bersiva wê ne bersivekî muheyir e ji ber ku nayê naskirin çi mena evîndariyê ye. Ew kesên ku evîndariyê jî dikin, çi keç bin çi xort bin, ew bi xwe jî ne mutefiq in li ser mena evîndariyê. Min zan dikir ku evîndarî ew e ew hestê ku di hundir wê dilê însan de çêdibe, mirov bi rehetîkê dihisê, mirov bi tume'nînetekê dihisê. Dafi'ek, hestek bi însan re çêdibe wî tajonê bal neşatekê ve. Go aktîv bê. Ji bo xatirê jiyana xwe îro û pêşeroja xwe. Ji bo xatirê dinyayê ava bikê. Ji bo xatirê karekî dirist bikê heta ku wê evîna xwe bi rengekî ciwan bigihêne dawiya wêna ku xwestine û mehr kirine û zewac e. Bi kêmanî eva ku min zan dikir yan ev bi xwe jî ya ku min tê de jiyan kir. Min bi xwe jî ew evîndarî kir. Lê ya ecîb û ya xerîb ku evîndarî li cem gelek gênca ne bi wî rengî ye. Evîndarî li cem wan e bi we leystok. Evîndarî li cem wan e bi we wens. Evîndarî li cem wan bi we qurrebûn ku kur, xort, ji hevalê xwe re dê diyarkirin. Ew keçika xweşik, ewa ku yek ji we nikarîbû wê bidê erdê, vam ew da erdê. Va bû evîna min, va bû hevala min. Ji ber vê yekê bersiva helal û heramiyê li ser evîndariyê mirov nikare bersivekî am bidê. Evîndarî tiştekî fitrî ye, tiştekî bêhemdî ye. Mirov nikare biryara evîndariyê bidê. Tu bi xwe tu nikarê bêjê qerar bidî ez ê rabim evîndariyê bikim, ez ê ji xwe re bigerim li keçekê pê re evîndariyê bikim. Na na. Evîndarî li halê xwe tê. Di deqekê de, di lehzekê de, di saniyekê de tê meyzekê ku bi dilê te xwe girt. Ev evîndarî, evîndarîkî paqij e, evîndarîkî dirust e, evîndarîkî dînê Îslamê bi rêz lê dimeyze dikê. Ji ber vê yekê ulemaê me wextê ku behsa evîndariyê dikin û behsa hukmê evîndariyê dikin, evîndariyê dikine di beş. Beşê yekem ku lê dikin evîndariya hest. Beşê duwem ku evîndariyê lê evîndariya silûkî, evîndariya praktîkê. Evîndariya hest ewa ku mirov bi xwe dihisê, Hestek bi însan re çêdibê li bal wî terefê diduwa, çi kur bo keçê, çi keç bo kur. Ew hest ewa ku tê tercemekirin bi xwestir û mehrekirin. Û beşê duwem, beşê silûkî, evîndariya silûkî, evîndariya praktîkê, ewa ku exlebê gênca pê meşxûl in. Û ewa ku li cem her kesî ye, ewa ku di hizra wî de ku hevala xwe, evîna xwe bibê bine sîbera darekê, pê re bidê û bistênê di bin sîbera darekê dûrî çava, maçekê jê bistênê, himbêzekê jê bistênê, çend gotinkên heram di heram di heram de jê bistênê. Bere em rast bin. Bere em ji waqi'ê civaka xwe biaxivin. Heta ku em çavê xwe bigirin ji civaka xwe û em ji burcekî acî biaxivin em behsa kul û derdê we nakin. Ji ber vê yekê gerek ez wan tiştên ku di civakê de çêdibin. Ev e mefhûmê evîndariyê îro mixabin cem gelek keç û xorta. Di wextê ku min ev xelek hazir dikir, min bi gelek gênca re keç û xort li ser Facebookê re min bi wan re da û stan ji bo ez haziriya vê vê programê bikim, vê xelekê bikim. Mixabin hate xuyakirin ku exlebê wan a bi wî rengê şaş li evîndariyê meyze dikin. Evîndarî ku xortek Keçekê dişemitênê û ew keç jî di bin sîbera navê evîndariyê de musteid e laşê xwe, şerefa xwe, namûsa xwe teslîmî wî xortê leyîstikvan bike. Di bin sozê zewacê de, di bin sozê xwestinê de, di bin sozê evîndariyê de şerefa xwe winda dike. Ew xort jî roja ku meqseda xwe miradê xwe ji wê keçê bistênê terka wê dikê û diçê li evîneke dî digerê, li te'meke dî digerê, li hezkirineke dî digerê, li himbêzeke dî digerê. Ji ber vê yekê wextê ku em behsa hukmê Îslamê bikin em ê dine diyarkirin ew evîna bi hest, ewa ku di dil de çêdibê, Di kurek bo kurekî bo keçekê yan ji keçekê re bo kurekî. Evînekî paqij, bê wê mesela reşî tarî, Bê wê rêka şaş û fehş, bê wê rêka xirab evînekî paqij e. Dînê Îslamê ne dijî wê ye. Dînê Îslamê helal dike. Ji ber vê yekê dînê Îslamê ji we re nabêje evîndariyê nekin. Lê eger te evîndarî kir, şiyar be, nekeve riya heramiyê de. Dînê Îslamê ji te re nabêje nefret neke û ji tiştekî hez neke. Lê eger te ji tiştekî hez nekir û te jê nefret kir, şiyar be, zulmê neke. Dînê Îslamê ji te re nabêje xwe birçî neke. Lê şiyar be, eger te xwe birçî kir, te'dê li nefsa xwe neke û diziyê neke. Bi vî rengî wê ê diyarkirin. Û ev evîna hana evîneke li cem pêxembera jî peyde dibû. Hezretê Îbrahîm, Xelîlurrehman, bavê enbiyaa ye. Eger win qisseta wîna di Qur'ana pîroz de bixwînin, hûn ê meyze bikin ku bavê me Îbrahîm evîndarekî gelekî mezin bû. Ji Sara gelekî hez dikir. Evîna Îbrahîm eleyhîsselam bo Sara belkî nayêt wesifdan û ne teqdîrkirin ne ez û ne ey gêncek ji we karibê xwe bike mistewa evîna Hezretê Îbrahîm de. Hezretê Îbrahîm 80 sal ji bo rêzgirtina Sara û evîna wê na tevlû ku muhtacî zaroka bû, tevlû ku muhtacî neslekî bû û Sara zarok jêr netanîn, hurmet 80 sal ji Sara re girt. Hurmet ji evîna wê re girt. Û zewac nekir ille piştî ku Sara zor lê kir ku ji bo xatirê zaroka goherê Hacer diya Hezretê Îsmaîl pêxember silavê Xwedê li ser bênê. Evîneke 80 salî jî berdewam kiriye. Û tevlî wê jî ji bo xatirê rêzgirtina Sara û evîna wê na roja ku xîret kete nabeyna Sara û Hacer de bi emrê Xwedê Teala Hacer bire dereke gelekî dûrî Sara. Pêxemberê me Muhammed silavê Xwedê li ser wî jî evîndarî kiriye. Û evîna xwe Pêxember eleyhisselatu wesselam hişkere jî kiribû ji civakê re. Pêxember eleyhisselatu wesselam gelek cara evîna xwe tesrîh pê dikir ji diya me Xedîce re. Û heta diya me Aîşe gelek cara aciz dibû, xîret pê re çêdibû, tevlû ku Xedîce wefat kirîbû. Lê Pêxember eleyhisselatu wesselam hê jî ew evîn di dilê wî de hebû, hê jî ew hezkirin, ew rêzgirtin di dilê Pêxember de bû eleyhisselatu wesselam. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhisselatu wesselam bersiva Aîşe da demê ku xwe aciz dikir, çawa Pêxember eleyhisselatu wesselam hişkere dike evîna xwe ji Xedîce re û Xedîce wefat jî kiriye, Pêxember eleyhisselatu wesselam digot, Înnî ruziqtu hubbeha. Tiştekî ne destê min de, Xwedê evîna wê xistiye dilê min de, Xwedê hezkirina wê xistiye dilê min de. Ji ber vê yekê mamostekî me yî bi qîmet, bi rêz ji me re da diyarkirin, digot, digot evîn, digot dareke dest pê dike bi zewacê. Demê ku ev gotin min his kir, wextê ku em telebe bûn vî mamosteyî ji me re got, evîndarî darekî biçûk e dest pê dike bi zewacê. Wextê ku ev gotin min his kir, weke ku yek şeqamekê li wecihê min xê. Çawa evîndarî dest pê dike bi zewacê. Me fêm kiriye ku zewac çawa bi erebî digotin digot qefesekî zehebî ye. Madem qefesekî zehebî ye, evîndarî berî wê na mirov kul û derda bikişênê, mirov li Faris bavê Fîras guhdar bike, mirov li ber mala wê na bi dehê cara herê werê, mirov kesera bistênê, mirov 24 saeta meşgûl bê bi wê evîna xwe. Ev ne hatiye ji min re dibêje dibê evîndarî darekî biçûk e dest pê dike bi zewacê. Ji ber ku zewac ewa ku Pêxember eleyhisselatu wesselam daye diyarkirin demê ku digot lem yura lil mutehabîne illa nikah nayê dîtin ti rê nîne ti mecal nîne ji di kesa ku ji hevdû hez dikin illa zewac. Amr ibn al-As çawa Îmamê Buxarî û Muslim rîwayet dike, Amr ibn al-As carekê şerekî vegeraye û di wî şerî de bi ser ketiye. Hatiye civata Pêxember eleyhisselatu wesselam û bi ser ketiye û bi wî bi wê neşweta întîsarê jî dihsê, hatiye civata Pêxember eleyhisselatu wesselam dixwaze ku qîmetê xwe li civata Pêxember nas bike. Feş Pêxember eleyhî selatû weselam sual dike, dibe ya Resûlê Xwedê û hatiye cem Pêxember û bi serketiye di şer de, dibe ya Resûlê Xwedî kî bêhtirîn kes, ezîztirîn kes ber dilê te ye? Tu ji kê hez dikê bêhtir kes? Pêxember eleyhî selatû weselam yekser bersiva wî daye, evîna xwe daye diyarkirin, got Aîşe. Amr ibn al-As wextê ku guhdar kir fêm kir ku çîrok ne bi vî rengî ye. Got ya Resûlê Xwedê ez ne behsa jina dikim, ez ji zilama behs dikim. Kî bêhtirîn kes, ezîztirîn kes jê hez dike ji zilama? Got bavê wê. Meyze bikin Pêxember eleyhî selatû weselam ne gotiye Ebû Bekirê Sidîq, ne gotiye Ebdullah kurê Ebî Quhafe, gotiye bavê wê. Bavê wê ew demîr jî vegerandiye bal Aîşe. Pêxember eleyhî selatû weselam hezkirina xwe jê re da diyarkirin. Di vir de ez dixwazim ji we re dîrasekê bînime ziman. Serjimêrek di di alemê de, di Ewropa de jî û li Emrîka jî û li welatên Ereba jî. Di Ewropa de li welatê Ferensa pisporekî civakî bi navê xwe jî Sol Gordon di serjimêrekê xwe de dibêjê, dibê Ew zewacên ku dest pê dikin bi evîndariyê, ew evîndariya ku gênc behs dikin, ne ew evîndariya ku me got helal e, ew e heram. Ew evîndariya ku xelk dest pê dike dibê 85% ji wan zewaca dibê feşel tênin. A ku bi ser dikevin, ew zewacê ku têne kirin di riya aqil û îxtiyara teqlîdî de ew tenê dest pê dikin. Ev behsa Ferensa dike. Ferensa welatê evîndariyê, welatê helbestê, welatê modê, dibê ew evîndariya hana dibê sebebê muşkila bû. Exlebê wan zewaca feşel aniye. Serjimêra diduwa li Emrîka bû. Ew jî alimekî civakî ye bi navê xwe Abiştayn. Abiştayn ji Camîa Kalîforniya dibêjê zewac ew ê ku bi hev re hijêk hevdû kirina dibê hezkirin ew ê ku evîndarî kirine dibê hezkirin bi wa re dest pê dike bi miqdarekî gelekî mezin û hêdî hêdî ew evîndarî ew hezkirin kêm dibê. Di muqabilê wêna ew kesê ku dizewicin bê evîndarî, bê hezkirin. Dibê hezkirin dest pê dikê bi ware biçûk yan jî dibê dibê destpêkê de belkî hezkirin jî nebê. Lê hêdî hêdî ew hezkirin mezin dibê. Ji ber ku çîrok ne çîroka dila şa ye. Meşairê evîndariyê, meşairê meweddetê, meweşairê rehmetê tiştekî cuda ye. Belkî ew elaqeta cinsî cuz'ekî gelekî besît e di navbeyna jin û mêr de. Û kesê ku jin û mêr in vê meselê baş nas dikin. Û win em gelek gênca jî eger win nas nekin, şerm nekin, herin ji dê û bavê xwe sual bikin. Tiştê ku wa bi hev girê dê ne hema ew mesela şehwetê ye, ne ew mewdû'ê cinsî bi tenê ye. Bi dehên hestên başqa hene wa bi hevdû girê didin. Dibê ku gelek dê û bav ê we û dibê ku gelek jin û mêr mewdû'ê cinsî îro li dev wane gelekî li paş maye. Lê gelek hestên dî îro wa bi heve girê didin. Dîrasekî dî dîrasekî ereba ye. Li welatê Kuwêtê textorek bi navê xwe Nûrî El Xurafî li ser 900 haletên telaqê dîrasek çêkir. Dibê 50 ji sedî sebeb û sedemê berdanê di navbeyna wan haletê ku min xwendiye dibê sedema wêna şek û şubheta ku di navbeyna wan mêra de bû. Dibê sedemê wê şekê jî ew bû, ew elaqeta heramî ewa ku di bin navê evîndariyê de berî zewacê bû. Di ber ji ber ku di mêjiyê jin û mêra de bû ino îmkan heye careke dî çi mêr zannê ji jinê dike yan jin zannê ji mêr dike ku wê elaqeta heramî careke dî vegerinê bi hinke dî re. Netîca ku berî niha xibret bi wa re çêbûwe. Ez dixwazim ji we re bêjim gelî bira, gelî gênca, gelî xorta. Hej xwe hebin. Evîndarî Tiştekî pîroz e. Lê ew evîndariya pîroz ewa di riya xwe rast de bê. Ewa ku di riya paqij de bê. Ewa ku bê dawiya dawiya wê ne ew bê xwestin û meherkirin. Şiyarî xwe bin. Evîndariya di bin tarîbûnê de, evîndariya di reşayiyê de ti carî başiyê ji we re nayênê. Û ji ber vê yekê jî ez berê xwe dime dê û bava, şiyar bin. Têkiliyê xwe bi keçê xwe re, têkiliyê xwe bi zarokê xwe re, ew têkiliyên wey dîktatorî, ew ê ku hûn ti carî mecalê nadine keçê xwe yan kurê xwe ku bi we re bidin û bistênin, wan têkiliyê xwe biguherin. Bi zarokê xwe re, bi kurê xwe re, bi keça xwe re hevaletîkî durist vekin. Heta got wê diktatoriyetê bi keça xwe re, bi kurê xwe re bimeşênê, wê kurê te, wê keça te çê melûmatê xwe ji derve bistênê. Heta ku perdek nabeyna te gelî dayîke, nabeyna te û keça te de heye, wê keça te çê kevê sînga hineke dî de. Û gelî bava heta ku dîwarek nabeyna te û kurê te de heye û wê kurê te mecbûr bê herê derdê xwe ji derve re fêm neke ber nekevê serê te de wextê ku di bin navê heyaê de di bin navê şermê de tu perdekê bixê nabeyna xwe û zarokê xwe de kurê te wê bi aqil rûnê na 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 wê kurê te çêl cihekî dî melûmat û înformasyonê werbigirê. Ji ber vê yekê şiyar bin, evîndariya di bin cilikê de, evîndariya di cihên tarî de, evîndariya di bin cihekî reş de ti carî ronahiyê nayêne pêşiya we. Di hedîsekî de Ebdullah kurê Ebbas rîwayet dike, Gelî bava, gelî dayika guhdar bin. Ebdullah kurê Ebbas rîwayet dike, Dibê zilamek hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam, Gotiye ya Resûlê Xwedê, keçeke sêwî li cem me ye. Du kes ew xwestine, yekî feqîr û yekî zengîn. Keç ji ê feqîr hez dike, mala wê na Xwedê ava bike her tim feqîrtî bi feqîrtî maye. Û em, wek ku gelek bav û dayik em jî ji wî yê zengîn hez dikin. Ya Resûlê Xwedê, keçeke sêwî li dev me ye. Du kes hatine wê dixwazin. Yekî feqîrî me'dûm, tiştek pê re nîne, tazî, û yekî dî zengîn, wê wê jî xwedî ke me bi xwe re rakê. Û keç jî vice ser halê me de, çûwe hij daxwaz dike ew ê feqîr û em daxwaza wî yê zengîl dikin. Bersiva Pêxember eleyhi selatû weselam gelî bava, gelî dayika li bersiva Pêxember eleyhi selatû weselam guhdar bikin. Bersiv daye gotiye, Lem yura lil mutehabîne illa nikah. Ti rê nîne ji di kesên ku ji hevdû hez dikin illa ku bizewcin. Ku hûn emerê wana hesan bikin. Şiyar bin, evîndarî, ewa hest, ewa riya paqij, ewa helal, ewa ku dînê Îslamê, Qur'ana pîroz, sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam rêzê jê re digirin, ewa ku dawiya wêna zewac e. Ew evîndariya ku leystok e, ew evîndariya ku xelk bi şerefa xelkê dilîzin, evîndarîkî dûrî riya Xwedê û Pêxember e. Heta sobe jî bimêne di xêr û xweşiyê de.